Erê ya bû ciwanên Kurdistanê yanî PKK kiriye xîtik û fikrê serokatiyê di nava ciwanên Kurda de belav bûye, îdî gihaştî fikrê serokatiyê gihaştî Efrîqiya. Ne tenê Misirê û Rojhilata Navîn gihaştiye welatê Efrîka û Başûrê Efrîka û ciwanên Afrîkî derdikevin û banga serbestberdana serokatiya newewî, serokatiya gelê Efrîka û gelê Rojhilata Navîn û gelê ser erd û bin erd û azadiya wî dixwazin. Ji xwe lê binerin ya ya vana vana vira dikin û ji xwe jî bawer dikin. Ji vir ji virê xwe jî bawer dikin yanî. Wê biçin kabê bi çi li deverekî çend xort mortê Efrîqî bicivînin û vîdeokî jî çêkin û ê ava li başûrê Efrîka ava vîdeo ava nûçe a fikrê serokatiyê û banga serbestberdana serokatiyê dikin. Ez ez çi wan bêjim? Yanî nizanim yanî hûn bersiva van nûçeyê hanê hûn jî dikarin yanî bersiva van nûçeyê hanê bidin. Fikrê serokatiyê çi, halê çi, di nava Kurda din ji Kurdê Bakur nîvê Kurdê Bakur deng nadin HDP. Deng nadin PKK. Ew ê rabin, ew ê rabin Kurdê ne Kurd apoçiyên li Başûrê Efrîqiya li wê di fikrê serokatiyê li Başûrê Efrîqiya û hemleya serbestberdana serokê gelê Kurd her ku diçi fireh dibe. Her ku diçi fireh dibe. Birê min bire ev hemleya hanê li Stenbolê û li Enqerê û li Îzmîrê û li Konyayê fireh bibe. Ne li Başûrê Efrîqiya. Ya eyb ya ya ev çi ye? Ya dizane yani yani sûnda wel min tune. Yani ha mere ji xwe li medya PKK biner wekî ku mero ji xwe li şanoyekî komedî binere. Ji cannot yani difatis. Ya ev çi ye? Ev çi qeşmerî ye? Ev çi hal e hûn tê de? Ev çi medya ye? Ev çi derew ye? Ev çi ye? Ev çi? Ciwanên Efrîka banga serbestberdana Abdullah Öcalan dikin. Halê Efrîka, îşê wan, nexweşiyê wan, birçîbûna wan, derdê wan nebesî wan e û problem û kêşeyê wan nebesî wan e. Derdê Apo zêdebûna serkezebê ye. Xewa ciwanê Efrîka nayê ku Apo neyê serbestberdan. Diherin ji xwe karekî bikin. Herin.